Peymangeha Netewî ya Efxanî ya Muzîkê, ENÎM, bo cara yekem ji mala xwe ya nû li Lîsbona Portugalê muzîkê dijene. Piştî ku Talîbanê di tebaxa 2021 de Efxanistan kontrol kir, karmend, mamoste û xwendekarên ENÎMê reviyan. Niha ew dixwazin bibin dengek ji bo Efxaniyan. Bi rêya vê orkestrayê em dikarîn dengê Efxaniyan bigihînin cîhanê û ji wan re bêjin ku em çi carî bêdeng nabin û em dixwazin peyamekê bidin Talîbanê ku ev e muzîka me ye û em qet dest jê bernadin. Ew dibêjin ew dixwazin cîhan zanibe ka muzîka Efxanî çiqas balkêş e. Muzîka me ya Efxanî pir xweş e û em dixwazin nîşanî cîhanê bidin ku muzîka me çiqas xweş e û bihêz e û em daxwaza mafên xwe dikin. Dora 273 xwendekar û karmendên ENÎMê sala borî ji Efxanistanê hatin derxistin. Piştî mayîneke kurt li Dewhaya Qeterê, tîm hate veguhestin bo Lîsbona Portugalê, cihê ku ew dikarin muzîka xwe di civakeke azad û vekirî de pêşkêş bikin. I am absolutely overjoyed that the students of. Ez pir kêfxweş im ku xwendekarên ENÎMê li Portugalê bi ewlehî û azadî li vir ji nû ve gihiştine hev. Ew ê muzîka xweşika Efxanî ya ku bi awayekî trajîk rastî zordariya hikûmeta Talîban hat bijenin. Ehmed Sermest, damezrêner û rêvebirê ENÎMê dibêje ew plan dikin ku konsertan li derveyî welat li dar bixin, ne tenê ji bo pêşkêşkirina muzîka kevneşopî ya Efxanî lê herwiha ji bo ku hêviyê bidin gelê Efxanistanê. Em dixwazin siberojeke geş ji bo Efxanistanê xeyal bikin û bi muzîkê hêviyê bidin gelê Efxanistanê. Piştî ku Talîbanê Efxanistan kontrol kir, bi deh hezaran Efxanî di nav de jî gelek muzîkjen ji tirsa li ser jiyana xwe ji Efxanistanê reviyan. Raporta Munaza Şehîd ji Portugalê, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.